Îro Erdogan piştî 12 sala hat hevdîtin bi reîsê Iraqê de çêkir û hate Iraqê. Em hemû jî zanin ne ji xwe hatiye, em hemû jî zanin ji ber ke pîlaneke serê civata Êzidî de bînê û ji ber ke em zanin civata Êzidî tune bike, xelkê Êzidî tune bike. Ji ber ke 74 fermana em Êzidî tune nekirîne. Îro wî divê em yanî çend hêza xwe û ewa xwe îro hemû kê wî divê me tune bike. Lê belê jî îro em jî re dibîjim çi çi bê çilo bike jî em miş wî natirsin û em Êzidî nabine tune. Bila hetanekî dinyayê teyarê wî ser me bin û em zanin destê Iraqê li vî tiştî de heye. Yanî îro weke Iraqê neviyaba nikarî 24 saeta teyarê wî li ser axa wî bin, li ser ewa wî bin û nikarî be heke îro hero hero jî hineka ji miletê Êzidî nede kuştin. Ew ê têne kuştin jî ew bi xwe zanî û ew bi xwe dibînî hemû jî xortê Êzidiyayî ne. Belê em zanîn îro destê Iraqê li vî tiştî de heye. Ji ber ke hatin pîlan pê re çêkirin piştî 12 sala çima hate vê derê? Çima yanî ji ber ke em hemû jî zanin ji ber heka hatiye me Êzidiya tune bike lê em Êzidî tune nabin. Bila baş bizanibê em Êzidî wê her mînin û 24 saeta teyarê wî ser axa Şingalê bin jî em zanin heke destê Iraqê tî de heye û em zanin destê gelekî dî jî tî de heye, destê mala Barzanî tî de heye. Îro heke mala Barzanî jî bi viya ba karî bîjiyê tê ev civaka Êzidî û miletê Êzidî hûn pê her roj jî hineka jî bêne kuştin kê em kirine destê Daiş de? Kê em li fermanê kê em li nêv dest û lepê wan de hiştin û kî me vehat? Em hemû vî tiştî zanin jî îro bila ew ji xwe ji me re neke ew nebî jî ez jî nizanim em hemû jî zanin ke ez jî zanê lê pa bila her du mesele hecî însanê destê wî li vî karî de hebe û destê wî li destê Erdogan de hebe û zanibin ev teyare 24 saeta li van xortê Êzidiya de em namne tune û çendaş me şehîd bikin çendaş me ew bikin jî her em piştekin û her em em terka dînê xwe naydin û her em li Şingalê dibin. Îro 22 mehê 22 meha çar e 2024 ji xwe armanca me îro weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ em li vê derê kom bûne daxuyanî didin. Serdana Erdogan ya ji bo Iraqê ye heman wextê şermezarkirina êrîşên ku li ser herêmên parastina medya bi taybet Metîna weke ku hate diyarkirin jî 16 mehê û 17 mehê û 18 mehê her ku çû operasyon li ser herêmên parastina medya berfirehtir bû. Weke gelê Şengalê miletê Êzidî em van êrîşa li ser herêmê parastina medya em li ser Şengalê dibînin ji ber ku ev êrîş li ser êrîşê ku li ser Şengalê nequte pêve girêdayî ye. Bi taybet ev operasyon mezinkirin û berfirehkirin bi hatina Erdogan ya Iraqê re ji bo hikûmeta Iraqê jî cihê şermezarkirinê ye. Çawa dewletek yan jî hêzekî ku êrîşî axa te bike, axa te binpê bike, êrîşî welatê te bike. Berî ku ji dema ku Erdogan hat em bêjin biryar da û were Iraqê ji wê wextê de operasyonên xwe li ser axa Iraqê berfirehtir kir. Ji bo wê jî ji bo dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê bi xwe jî cihê şermezarkirinê ye. Çawa hikûmetek nikaribe axa xwe, serweriya axa xwe xwedî derkeve, îrada bê îrade be, bê helwest be, bê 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 ne xwedî siyasetekî li gorî berjewendiyê gelê xwe bibin. Îro Erdogan li aliyekî de serdana Iraqê dike, li aliyekî jî êrîşî ser axa Iraqê dike. Ji bo wê jî em weke civaka Êzdî, weke miletê Êzdî em ji bo hikûmeta Iraqê vê dibêjin. Hikûmeta Seddam Husên jî bi salan bû êrîşî Kurda kir, êrîşî Êzdiya kir. Armancê wê hemû tunekirina pêkhateya bû, li beramberî pêkhateya derket. Tiştek bi ser nexist. Çi bi ser xist? Xêncî em bêjin hikûmet têk çû, talanî çêbû, perçebûn çêbû, şerê ku ji wê çaxê heta roja îro berdewam dike. Îro dewleta Tirk dixwaze dewleta Iraqê bikişîne nava planên xwe yê qirêj û bi xwe re bike şirîkê li beramberî Kurda, li beramberî Êzdiya. Em vê ji hikûmeta Iraqê re dibêjin, lazim e hikûmeta Iraqê destê xwe nexe destê dewleta Tirk û bi dewleta Tirk re hevkariyê neke li beramberî. gelê xwe li beramberî miletê xwe Şengal jî perçeyekî gorî weke dibêje perçekî ji axa Iraqê ye. Başûrê Kurdistanê jî perçekî ji axa Iraqê ye. Em bêjin ev cihê êrîş ser tê kirin hemû jî perçek ji axa Iraqê ye. Ji bo wê heger Iraq wê hevdîtinê bi Erdogan re bike lazim e li ser esasê ku ji Erdogan daxwaz bike ku axa Iraqê vala bike ji axa Iraqê derbikeve. Lê ev êrîşên ku Erdogan kir berî du roja artêşa xwe cinûdê xwe şandin ser axa Iraqê de û bi hatina xwe weke dibêje ne fetha xêrê bû bilekis ev elamekî ku berê li hevkirin heye û ser wê hevkirinê jî dixwazin em bêjin di vê hevdîtina xwe de ser temam bikin. Tiştê ku Sedam Husên kiriye lazim e Hikûmeta Iraqê a ku roja îro de nekin li beramberî gelê xwe nebin şirîkê Tirkiyeyê komkujiyê ku Tirkiye tîne tîne serê vê civakê nebin şirîkê wê destek nedin dewleta Tirk û dewleta Tirk re nebin yek ji ber ku pratîka bi sala ku Sedam Husên kirî careke din venegere. Encamê wê talankirina Iraqê ye, perçekirina Iraqê bû û dijmin gelê Iraqê li beramberî hev tûşkirin bû. Em li vê derê vê jî didin diyarkirin. Ji bo gelê me yê Başûrê Kurdistanê îro roj hikûmeta PDK'ê bi rastî cihê mixabiniyê ye îro em dibêjin hikûmeta Başûrê Kurdistanê lê di nava hikûmeta Başûrê Kurdistanê de gelek partiyên siyasî ê Kurda hene lê hebûna wan tunebûna wan di hikûmetê de ne diyar e. Ew jî ji bo ji bo wan kesa ji bo wan partiyên siyasî cihê şermezarkirinê ye. Îro çawa PDK kari qel'a Hewlêrê paytexta Kurdistanê bi ala dewleta Tirk dijminê Kurda, xwînmijê Kurda, dagirkerê Kurdistanê bixemilîne li beramberî wê ne siyasetmedarekî Kurdistanê, ne rewşenbîrekî Kurdistanê, ne yek kesekî welatparêz li beramberî vî gelo li Başûrê Kurdistanê de tune ye li beramberî van kiryarên hikûmeta Başûrê Kurdistanê, hikûmeta PDK'ê derbikeve. Ne partiyekî Kurdî, îro hemû partiyên Kurdî li Başûrê Kurdistanê li beramberî van êrîşê dewleta Tirk, li beramberî van nêzîkatiya di berpirsyar e. Her welatiyek ji îro pê ve Ti rexnê me ji bo PDK'ê tune ye ji ber ku PDK heta bi pora serê xwe bi hemî awayî ketiye nava êrîşa û hevkariya dewleta Tirk dike. Dijminê kokê ye êdî ti ferqa wê û dewleta Tirk nîne. Lê li vir rexnê me û nêzîkatiyê me li beramberî partiyên Kurdî ê din ê ku li Başûrê Kurdistanê ne li beramberî van kiryara bêdeng dimînin. Gazinên me, rexnên me û bi hemû tûjiya xwe ji bo wan kesa heye, ji bo gelê me yê Başûrê Kurdistanê heye. Lazim e gelê me li Başûrê Kurdistanê rabe ser xwe, serî hilde. Ev sê roj e zarokê Kurda li li çiyayê Kurdistanê ji bo parastina şerefa Kurda, şerefa Başûrê Kurdistanê li ber xwe didin, tekoşîn dikin. Dewleta Tirk bi hemû hêza xwe êrîş dike. Lê gelê Başûrê Kurdistanê bi taybet xelkê Duhokê, xelkê Zaxoyê, xelkê Hewlêrê yek yek helwest nîşan nedaye. Lazim e ev gel helwest nîşan bide. Baweriya me bi gelê me heye, baweriya me bi civaka me heye. Îro heger êrîş li ser PKK ye, êrîş li ser hebûna Kurda ye. Îro PKK hebûna Kurda Nasnameya Kurda, îradeya Kurda temsîl dike û li beramberî dewleta Tirk şer dike. Başûrê Kurdistanê, hikûmeta Îqlîmê Kurdistan got em ê referandûm çêkin, dewletê elan bikin. Berî her kesî kî li beramber derket? Dewleta Tirk beramber derket got em qebûl nakin hûn dewletê elan bikin. Ji bo wê ev êrîş ne tenê li beramberî em bêjin gerîlayên azadiyê ye, ne li beramberî PKK'ê ye, Ev êrîş li ser hebûn û nasname û îrada gelê Kurd e. Lazim e gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê, li Ewropayê rabin ser piya. Ev nêzîkatiyê ku tê kirin him ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê re him ji hikûmeta Iraqê re jî nayê qebûlkirin. Em weke gelê Şengalê, weke jinê Şengalê li vê derê vê dibêjin, lazim e hikûmeta Iraqê bi taybet heger wê bi gel bi bi Tirkiya re lihevkirin bike, wê bi Tirkiyeyê re em bêjin peyman çêbike, xala destpêkê ew be ku rast heger dewleta Iraqê xwedî helwest e, heger xwedî diplomat e, karibe dewlet serokê dewletekê li dewleta xwe de pêşwazî bike, lazim e berî her tiştî daxwaza wan ê yekê Baregeh û. û meqeratên dewleta Tirk ê eskerî ji Iraqê werin vekişandin, rêya çareseriyê bidin pêşiya dewleta Tirk, çawa pirsgirêka gelê Kurd em bêjin li vê derê weke pirsgirêka gelê Kurd li Tirkiyeyê nekin, çeka dewleta Tirk ranekin û hevkariya wê û siyaseta wê nekin, em li vê derê vê dibêjin, dîsa jî berxwedaniya me wê berdewam bike, serkeftin wê a gelê me be. Wê a miletê me be, ti carî em serî ji dijmin re natewînin. Ev bi hezarê salayî li beramberî pîlanê wan, li beramberî lihevkirinê wan, li beramberî heme nêzîkatiyên wan me berxwe daye, me helwest nîşan daye. Ji îro pê ve jî em ê berxwedaniya xwe berdewam bikin, em ê sekna xwe berdewam bikin. Em xwediye vê axê ne, em li vir in, em ê li vê derê bimînin jî. Jinên Şengalê ti carî serî netewandine, ji îro pê ve jî serî netewîne. Şengal wê bi rengê jin ber xwe bide, bi sekna jin ber xwe bide, bi cesareta jin ber xwe bide û ti carî em van êrîşên tirsonek qebûl nakin. Em dibêjin bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana jinên azad, bijî berxwedana gelê Kurdistanê, bijî berxwedana Şengalê, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Bijî berxwedan, bimre îxanet, bijî berxwedana Şingalê. Heke hikûmeta Barzanî destûr nedaba hikûmeta Tirkiye xwe nedihata Iraqê. Berî wê cewadî ew çûne balê. Berî Barzanî û Nêçîrvan çûne Balê û hikûmeta Iraqê çû Balê. Li wir tifaqî kirin û hatine Şingal. Çend hedefa hema hatina wî îro nêrîna min ser xelkê Şingal e. Ser vê rêveberiya xwe ser e. Hevdîtinê wan heme peyva wan heme îro li ser rêveberiya xwe ser û ser Êzidî ye, miletê Êzidî ye. Hema çend dinyayê hemî dî êga perleman Li perleman de wextê îda miletê êzidî qut kir, wextê ê pîrozî kir, peyva wê qut kirin. Me divê miletê êzidî hişar bê. Me divê miletê kurdî hişar bê. Me divê îro xelkê başûrê Kurdistanê wextê gotîn ê elama tirka li mihafizê Kurdistan himir rakin, li vî ew milet himir rabûbê ser xwe hima li ber xwe daba hima qebûl nekiriba. Ew tifaqiya wan Him hedefa van Êzidîya û vî çiyayê Şingalê ye. Hedefika dijber Erdogan nîne. Nefta Iraqê himî jê re çê. Li başûrê Kurdistan de himî bi rehta xwe ya. Vaya nîvê başûrê Kurdistan istihal kiriye, bi hezara nuxtê xwe tê de danîne û mieskerê xwe tê de vekirine. Ma got heke destûr dan çim Şingal destûr dan, destûr nedan xilala 24 saeta ez başûr istihal dikem. Yanî em himî selimîn Tirkiye. Hema bi tifaqî. Ne keça Barzanî li ber topa ye û ne kurê Barzanî li ber topa ye. Ne xalê wî û ne biraziyê wî. Kesekî wî li ber topa nîne. Heke îro qewimî jî dîsa ew malbatê rizîl û belengazan e. Em nabêjin xelkê Başûrê Kurdistanê himî pîs e. Xelkê Başûrê Kurdistan himin ney pîs e. Heta malbata Barzanî, malbata Barzanî van tifaqiya dike û bi û bazara me vî miletê Kurd û Êzidî dike û malbata Barzanî ne tê. Û Sûdanî jî me em dengê xwe digehînê xwe nekenê van pîlanê Barzanî û Tirkiya de. Heke îro destûr da wê bi top û teyarê xwe berê kitê cara lê da wê weke Evrînê û Serêkahiniyê û Rojava berdewam ke. Me divê ev plan bê feşilkirin û ev civîna wan a îro em em hêviyê ji Xwedê dikin ercam em encamekî neynê û hedefekê neynê û em hêviyê ji Xwedê dikin rûniştina wan faşil derkevê. Û heqê me û neheqa Xwedê û serketiniş miletê Êzidî re û silavê me ji vê derê tev çiyayê Qendîlê ji wan zarokê me wan însanê xwîna xwe den canê xwe den silavê me jê re heyne û em weke dakê şehîde em serkeftinê jê re dixwazên û em dibêjin hêviya me Xwedê ya gêrîla û heval li kî erdî ben her çar parçeyê Kurdistanê û li Qendîl ben û Şingal ben em serketinê jê re dixwazên û em silava jê re şînin û çavê hima maçê dikin û heçî însanî dengê min kir îro silavê min jê re heyne û çavê wan maçê dikim û serketin bê îşella serketin bê serketin bê û serketina miletê Êzidî û gêrîla û serokatî jî bê.